Azmanî Silav li we welatê me Silav li welatê me Keçokê teyçen Zimava zûbine Alateye Em wek Koma Serxebûn ku hunermendên ji hunermendên Rojava pêk tê, beşdar dibin li Festîvalê Kurdistan bo Goranî Muzîk û çend stranên ji berhemê me pêşkêş dikin û çend stranên folklorî jî. Belê. Koma Serxebûn wek em zanin di sala 2015 hat damezrandin li Hewlêrê paytext ji çend hunermend û muzîkjenên Rojavayê Kurdistan. Ta êsta me sê albûm belav kiriye. Yekem albûm 2015 bi navê Penaberim, duyem 2017 bi navê Hêviyên Azadiyê, sêyem albûm 2018 bû bi navê Kurd Siwarin Rojhilatê û me çend klîp jî çêkiriye, gelek klîpê me jî hene. Bi rastî ez çiqas bêjim ez nikanim bînim ziman ji ber ku him em li Hewlêrê paytext bi azadî em karin stranên Kurdî yê resen jî bêjin. Tiştî duyem hêşt em gelek kêfxweş bûn ku Rêveberiya Giştî ya Huner got festîval we bi koma Serxebûn ya Rojava dest pê bike. Ew jî bo me cî şanaziyê bi rastî. Navê te bi tewavî û postê te? Selah Bayram, Serberiştî Koma Serxebûn.